Ji bo piştevaniyan Pêşmerga û bilindkirina hestê wan li deverên şer yê di navbera wan û ketîbên tundrew de yê Dewleta Îslamî li Iraq û Şamê DAIŞ li devera Sedam Mûsil, hejmarek ji xelkên Rojavayê Kurdistanê yê li qeza Zaxo niştecî dibin, seredana wan pêşmergên qehreman kirin û hinek ji xwarin û pêtiviyên rojana diyarî wan qehremanên ku sînorê Herêma Kurdistanê diparêzin û hêjayek wan bi bîr bînin ku xelkên Rojavayê Kurdistanê yê li devera Zaxo amade ne bi tevlîbûna wan di nav refên hêzên pêşmerga de û berevaniyê bikin di ber xaka Herêma Kurdistanê de. Hatine me îro me xwest em jiyana pêşmergeyê ji nêzîk ve bibînin, pêşmergê xwe bibînin. Me dît pêşmergê me manewiyatê wa bilind in. Wê ketine di bersinga dijmin de û gazinda me ji miletê me bila miletê me li pêşmergê xwe xweyî derkevê bila bila piştrast bin. Madam ev pilinge û ev şêre û ev seroke me heye xwedê em natirsin. Xwe û îro xîzana xwe û zarokê xwe ve xwe demê hatine di cebhe de em natirsin. Em hatine nê pêşmerga û pêşmerge birayê me ne û bavê me ne û zarokê me ne û em hatine manewiyatê we xurt bikin û heta em saxin me ve bi zarokê me ve bi zilamê me ve em hemî bi wan re ne bi axa Kurdistanê re ne û em her bijî pêşmerge û her bijî Kurd û Kurdistan û em mala Berzanî re ne û kêlo gorê Berzanî re ne û kêlo gorê Îdrîsê Çavbixar re ne û heta dinya ava ye Serok Mesûdê Kurd Mesûd Serokê Kurda ye û taca serê Kurda ye û em pê re ne heta mirinê. Bi hisekî bilind pêşmergên Rojavayê Kurdistanê yê li deverên şer pêşwaziya xelkên devera Zaxo kirin û sipasiya wan dayik û bavan kirin û diyar dikin ku berevaniyê wê bikin di ber xaka Kurdistanê de ta nuqta dawî ji xwîna wan. Bo bernama Ark, Cemîl Osê, devera Mûsil.